YPG'ê de dest pê kir, ji YPJ'ê de û heta QSD'ê de û îro hîn gavekî daha pêşdetir û xurtir ku jin xwe di çarçefa erkê parastinê de birêxistin dikin û akademiyê xwe divekin. Bêgoman kêleka vêna ev van gavê mezin heman demê jî tekoşînekî xurt hem ji milê gelê me vê tê danîn. Ser vî esasî hem ez vê akademiyê û hemû şagirtê ku îro niha li pêşiya me amade ne, ez akademiyê li we pîroz dikim. Bi navê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî hem li we, hem li hemû gelê me, hem li hemû hevalê we yên şehîd ê ku ji bona hûn bigihîjin rojek wisa canê xwe feda kirin. Ser vî esasî ez serkeftinê ji we tevayê re dixwazim. Şoreşê.